Rojava di destên te de ye ey Xudan, bi navê bav û kûr û ruhê pîroz. Ey bavê ezmanî, xedayê ronahî û çavkaniya jiyanê, di vê saeta zor de em bi dilên şikestî tên berte, em axa xwe, zarokên xwe, mezinên xwe û hemû yên ku li Kurdistanê dijîn li ber te radixin. Li gorî dewlemendiya xwe rehmê bike ya Xudan, her gunehî bibaxşîne, her birînekê qinc bike, her xemgîniyê sivik bike û avê bide birçî û tiyan bihêstiran. Em li ber te ditewînin ya Xudan, were û bibîne, çavên xwe ji me dûr nexe. Ma em ne zarokên birahîmin, ma di nav me de rezdarî tune ye. Rehmê li me bike ey Xudan me ye pîroz. Ey Xudan, tu yê ku di demên herî tarî de hêviya me, îro zincîrên tirsê yên ku gelê me girê didin bişkîne. Bila ronahiya te ya pîroz di jiyana me, attarî de bibirge. Di her malekê de, di her kolanekê de, û di her dilê îşdar de aştiya xwe, ku ji her tê gihîştinê derbas dibe, belav bike. Ey ruhê pîroz, mîna bayekî nerm li ser vî gelî da keve, çavên wan ên tu jî hêsir veke, da ku ew ronahiya azadiyê bibînin. Bila ew êdî dibin siya mirinê de nejîn, lê dibin siya parêzvana dilovaniya. Te de li sêwî û jinebiyên bêçare rehm bike, û birînên vî gelî bi destên xwe yên pîroz derman bike. Ey Xwedê, em ji bo gelê Rojava û Kurdistanê ji te dua û lava dikin. Rojavaya te ye, bila planên tarîtî û xerabiyê mîna dumanê belav bibin. Bila padîşahiya te, padîşahiya evîne, edalet û rûmetê li ser vê axa pîroz ava bibe. Ji bo rûmeta te ya her heyî, amîn.